Ev hejmara wan projeyan bû, ew projeyên ku di kabîneya nehema Hikûmeta Herêma Kurdistanê hatîne encamdan û hejmareka zor a projeyên din jî di karkirinê de ne, herwiha plan berdewam e ji bo salên dahatî, rojên dahatî ku proje hêşta bikevin kar de ji bo xizmetkirina hawlatiyên Herêma Kurdistanê. Ev di demekê de bû, ev sê salên derbasbûyî sê salên zorên bi zehmet bûn ji bo kabîneya nehema Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Çûn cîhan rûbirûyê krîzên mezin bûne ve di nava wan de Herêma Kurdistanê jî ku li destpêka kabîneya nehema Hikûmeta Herêma Kurdistanê rûbirûyê qeyrana tenduristî ya koronayê bû, pişt re dabezîna astê yan jin firoştina neftê ku bihayê wê gelekê dake, di heman dem de gelek qeyranên din li cîhanê rûberûyê cîhanê bûn, di nava wan de jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê lê her li ser pêyên xwe rawestan, wekî beriya niha bi data bi zanyarî behsa wan projeyan me kir, ew projeyên ku di dema wên salên sê salên raborî de hatîne encamdan li kabîneya nehema Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Niha mebesta min e bi data, bi înfografîk behsa piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikim ji bo wîzgehên karebê, kertê karebê, ji bo vê çendê ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê kabîneya nehem hewl didetin di zûtirîn dem de, di çend salên dahatî de 24 demjimêr karebê ji bo hawlatiyên Herêma Kurdistanê dabîn biketin. Ev e plana wan a serekî ye. Lê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di dema van sê salên raborî de heya çend kariye piştevaniya berhemanîna wîzgehên sûtemeniyê biketin li Herêma Kurdistanê bi data û înfografîk em ê behs bikin. Kabîneya nihema Hikûmeta Herêma Kurdistanê di dema sê salên raborî de Dabînkirina sotemeniyê weke me amaje pê kirî ji bo wîzgehên hilbirîna elektrîkê ya kehrebê, îstîsmara kehrebê, baştirkirina rewşa karebê li Herêma Kurdistanê di sê salên derbasbûyî de bi şêweyekî giştî 792 milyar û 655 milyon û 855 Ne temam rast e hinekî li hejmara ez gelekî baş nîme terkîza min ser e. Temam 792 milyon û 655 hezar û 855 lîtrên gazwayîlê sotemeniyê ji bo wîzgehên berhemanîna karebê li Herêma Kurdistanê hatiye dabînkirin ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo vê çendê ku kareb ya berdewam bîtin ew demjimêrên karebê yên hatîne dabînkirin nehêne xwarê baştir bibîtin. Xerciya van sotemenî hatiye dabînkirin ji bo wîzgehan çend bûye? 469 milyar û 70 milyon dînar bûye ku heft milyon dînar bûye ku li ser erkê Hikûmeta Herêma Kurdistanê keftiye ku berdewam jî em bizanibîn di salan de her salê çend bûye ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê gazwayîl yan bijin sotemenî ji bo wîzgehên berhemanînê dabîn kiriye. Li sala 2019 105 milyon û 706,120 lîtrên sotemeniyê ji bo wîzgehên cuda cuda yên Herêma Kurdistanê hatiye dabînkirin, ji bo vê çendê ew wîzgehe berdewam bin ji berhemanîna karebê ji bo hewlatiyên Herêma Kurdistanê. Xerciya wan sotemeniyê çend bûye? 47 milyar û 500 milyon bûye ku li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê ketiye. Li 2019ê bihayê gazwaîlê çend bûye? 540 dînar bûye, bihayekê baş bûye. Lê ev sal bi salê bihayê gazwaîlê zêde bûye. Wek em niha jî dizanîn li ser astê cîhanê bihayê sotemeniyê bilind bûye ji ber beriyêketinên siyasî wekî em dizanîn li ser astê cîhanê dirust bûye. Li sala 2020ê ku piştevanî yan bijin piştgiriya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo dabînkirina sotemeniyê bo wîzgehên karebayê 2020ê 247 milyon û 848 hezar û 569 lîtrên gazwayîlê sotemeniyê bûne ji bo wîzgehên beremanîna karebê di hember de xerciyê wan çend bûne? 123 milyar û 924 hezar dînarê Iraqî bûye ku bihayê wê çend bûye? 500 dînar bûye, biha berztir bûye li hember sala 2019 li heyva heft dema destpêkirina kabîneya nehema Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Li sala 2021 302 milyar û milyon û 608,704 litrên gazwaîlê sutemeniyê ji bo wîzgehan hatiye dabînkirin ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo berdewamîdan bi wê çend demjimêrên karebê ku ji aliyê Wezareta Karebê Hikûmeta Herêma Kurdistanê tê dabîkirin. Di hember de xerciyên wên çend bûne? 181 milyar û 565 milyon dînarê Iraqî bûye li ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê ketiye. Bihayê wê li 2021 bûye 600 dînar yanî li 100 dînar çûye serê ev jî ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê berdewam alîkar bûyne ji bo wîzgehên karebê. Li 2022 ku em niha di 2022 dayne heta niha bijin di şeş mehên raborî de li heyva yek heta heyva şeş nîva salê ye 136 milyon milyar û milyon temam 136 milyon û 429,462 litrên sûtemeniyê ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Wezareta Samanên Sirûştî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hatîne dabînkirin ji bo wîzgeyên karebê, ji bo vê çendê ew çend demjimêrên karebê yên heyn hêj beriztir bibin, hêj zortir bibin bo hawlatiyên Herêma Kurdistanê da nekevin. Çima em niha di werzê havînê de ne, kareba zerûreteka zor e ji bo hawlatiyên Herêma Kurdistanê, lewra piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê berdewam e ji bo wîzgehên karebê, bo vê çendê demjimêrên karebê danebezin lê zortir bibin. Xerciya wan çend bûye? Ya van litrên sutemeniyê 116 milyar û 18 milyon dînarê Iraqî bûye ku li ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê ketiye weke med'ûm, wekû piştevaniyek ji bo wîzgehên karebê berdewam ranewestaye. Nirx ji 450 li 2019 niha bûye 850 dînar li ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikevîtin. Her lîtreka wê sûtemeniyê 850 dînar li ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikevîtin ji bo vê çendê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dabîn diketin.